Belê temaşevanên hêja, merheba ji we re, ez hêvîdar im hûn baş bin, ez hêvîdar im bi sohbeta me jî hûn dilxweş bin, kêfxweş bin. Dîsa ji we re pêkenîkî û bi pêkenê jî dîsa qisekî bi gor urf û adetê welatê me, bi gor urf û adetê kurdan. Navê pêkeniya me em nan deynin ser çi? Şêelî Qula hebû li Vartoyê qeza Mûşê, Bakurê Kurdistanê, bajarek Serhedê. Şêelî însanekî baş bû, digotin min nedî, nas nekir lê wisa digotin, mezina digot însanekî gelekî bi xeberdan û bi gotinên bi nukte û bi mîzah bûye. Qula navê gundê wan bû, jê re Şêelî Qula dihat gotinê. Şêelî bi tevî çend hev sofiyê xwe ve rojekî li ser sifrê nan dixwin. Nan dixwin, Şêelî nanê xwe wextê perçe dike, dike devê xwe, kevçîkî jî ji ew xwarina çi bûye, êxnî bûye, eger fasulye bûye, kevçîkî jî devê xwe da dike, kevçiyê xwe datîne ser sifrê. Lê sofî kevçiyê xwe datîne ser nan. Sofî giş kevçî datîne ser nan, şeerî datîne ser sifrê. Yek divê qurba divê tu çima kevçî xwe dananî ser nan. Wê baştir nebe divê. Ê şeerî divê law kun û nan dixwin îja ku nan xelas bûnê kevçî xwe deyne ser çiyê min heşa hizûra we. Cemaet dikene tabî. Ev pêkeniya jî bo çi tê gotinê? Bo ew kesên ji pişta xelqê difirin an bi perê xelqê difirin. An bi quweta xelqê, bi hêza xelqê difirin. Yanî quweta wan, hebûna wan ji wan nine. Va dibe li ser maddî be mesela perî wî tune ser perê xelqê an xulamê xelqê ye ser quweta axa ew dike tu wa bikî axayê min ê wa bike. Îca xel dibêje pekî ku ew quweta te çû tu yê îca bi çi bigirî? Îca ka yanî çi tiştê ku tu xwe bispêrî hebe. Bo vî jî ew kesên xwe dispêrin xelqê, bi xelqê hebûna xwe dixwazin bidin domandinê, jiyana xwe bidin domandinê, li ser wan pêkenî wiha tê gotin, mana wê ew e, tu gere bi xwe hevî, bi quweta xwe hevî, bi hêza xwe hevî, wextê tu girêdayê bi xelqê bi roja xelq çû, tu dimînî tût û rût li ortê. Wiha di warê siyasî de jî wisa ye. Miletekî quweta xwe ji yan hêzekî quweta xwe ji miletê xwe negire, dewletekî quweta xwe ji miletê xwe negire, tim girêdayê bi dewletê di nava bi dewletê emperyalîst wan ve bi mesela ew quweta ew hêza wê çiqas bijî yanî. Çi roj xel desteka xwe jê bikişîne wê bikeve erdê bikeve nava destûkê. Sêvîdar im ew jî bi dilê we be. Ne wisa? Bibînin xêr û xweşî.